Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyara Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Kisra Mustafa ne yê pispora di nexweşiyê zaroka de. Dem baş Diktor. Serçava. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa cefaf bikê yan ziwabûn bi zaroka re çêdibe. Ziwabûn çi ye? Tecfaf ey zarok wextê ishal yan vereşî pê re çêbê fe îhtîmale cefaf pê re çêbê. Ektir nexweşî ishal û vereşî çêdike rex zaroka em dijin iltîhab mede û maa. Van iltîhab mede û maa sê sebebê esasî hene, vîrûsî heye, cursûmî heye û tufeylî heye. Her yek ji wa bêhtir wextik salê de çêdibe. Taban bi şekil am. İltihab mede maa vîrûsî bêhtir fetra zivistanê de çêdibe, fetra payîzê de çêdibe. Zarok piştî sermayê ew vîrûs pa dibe medê, iltihab medê çêdike, carna pa dibe maa, iltihab mede maa çêdibe. İshal û vereşî pê re çêdibe. Haliyen di havînê de bêhtir iltihab mede maa cursûmî çêdibe. Ev nexweşiye bêhtir bi rê ava nepaqij yan xwarina nepaqij dineqilê. Taban zarok vereşî pê re çêdibe, piştre ishal pê re çêdibe. Wextê vereşiya û ishalê bikî derecekî zarok feredan nekaribe sewalê xwe biewdînê dikeve tişfafê de. Mucerred ket tişfafê de dê bikeve misteşfê de û sîrom jê re bê elqandin. Doktor veyrusa herî xeter kîjan e? Na haliyen di havînê de bêhtir iltihab me dema cursûmî heye. Cursûmî îhtîmala gelek cerasîm hene. Escherichia coli heye, salmonella typhi heye, em bêjin saîmiyat hene. Yanî bêhtir cerasîm bi rêya xwarinê û ava nepaqij neqilê. Ema ya veyrûsî bêhtir payîzê û zivistanê dineqilê yanî. Doktor hûn çawa we mualece dikin zaroka ku bi cefafê biket? Van zarok mucered ishal û vereşî pê re çîbî ehem şî rexme tawîda sewaele yanî em zurufê emlaha divê em jê re çêkin yan malê diyayî jê re hazir kê û taban qismek çi heye sûkî jî heye divê diyayî ehem şî wê avê bi çopço bidî deqine ew ew xwe ji laşî wî yan ava ji laşî wî diçê bikare biewdînê. Wextê bigihê merhelekî vereşa nayê nesekinê em muterr in bêxin meşfê de. Taban ehem şî tawîd sewail. Dermanê iltîhaba ti feyda wê tune halatê exlebê halate de. Em carna dermanê vereşî din diqine biçikî zarok vereşiyê biçikî kêm bî yanî ew jî biçikî alîkariya wê dike. Bes ehem şî ehem şî tawîda sewail. Taban tawîda sewail ne bi rêya ava adî ye bi rêya ava emlaha ye yanî. Yanî ava adî naewdînê. Ev kola spî naewdînê. Ehem şî zurufê emlaha hene. Terîqa tehdîr mueyen jê re heye û qismek ca heye sûkê tê divê wê avê bidiyê bidebt. Xeynî misteşfê malê yek nikare mualecê bike. Wextê zarok ha merhelekî û vereşenayê nesekinî û hewcê sîromê bî malê nema tê îlac kirin. Fetra merhela ewl û ya duê de dikarê li malê îlacê bike an terîqê ew zurûfê emlaha bes mucered wextê îstîcabe ser ew zurûfa nekir barê dê bikeve misteşfê de. Parastin û çawa şîretê li xelkê dikin? Yanî ehem çî di havînê de divê hay ji paqijiyê hebin xasen xwarina yanî xwarina li sûkê. Bi zarok hej û qeder imkan xwarina sûkî nexwê. Xidra fîkî divê neşî nekin bera dê de. Zarok ji tuwaletê derkeve destê xwe spehî bişû. Yanî ehem şî nezafê yanî. Yanî wiqaye bêhtir an terîq yanî dê dikarê zarokê xwe biçikî şîret kê destê xwe bişûn. Bi axê lexê bi axê leyistin yan ji derve tibê leyistin zarok in dileyizin vegerê malê ewdê çavê xwe bişî berê e tiştê bigirê bêxe devê xwe de yanî. Doktor ji xeyra sewaila xwarinê dî hene hûn şîretê dikin yanî ji xwarin ne sewail. Niha hemiyê hemiyê di iltihab me de meha de ilmiyen ti feydayê gelkî nîne. Lê em dibêjin feredan xwarin hene bêhtir weke birincê, betate, gêzer, wextê zarok feredan emrê sal ku bayîn de bê mast, sêv, moz ev xwaneye piçkî qebdê çêdikin ji ber ishalê piçkî çêtir e. Em ji ber mewdûa vereşandinê em bijin bila xwarina wî cejda xwarinê feredan wecbatê wî kamil bidî bila wecbê bi cez înê. Yanî muhawele bikê her nîv saetê her saetkî qismek ji xwarinê bidiyê diqene bikarê xwarina xwe bihadimînê. Doktor em dawî de spasiya te dikin. Saeta we xweş û serçavatî. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşî de.